آه ji derdê dil dike Herçî nedî azarê çe Derbê li nava dil dide La misifet nubarê çe Tên swîneyan peykan nihîn Aman cetîran heremin Dava belayê derkemîn Her goşê dumarê çe Bira xwetînin kenceyan Aşık dinêv işkenceyan Tavete dilber pençeyan Her dem jinûşin karê çe Kanew letîfa gulîzar Lewtên ji bulbula huzar Şûna gulan restîne xar Dinêv çemenê gulzarê çe Sed baziyan ev hûq qebas Tînit bi hîle karî saz Yek koku taze geniyaz Seharî pur mekkarê çe Herçî bixûnit sûbetê Axir di çama şerbetê Zehra hela hilde detê Da dil neden nazarê çe Ever reyê jehrî onan Min jê di dil da efsinan Ma her li ferqê dijminan Bê to biret min şarê çe Dijmin ji can talan dibin Ew xeher û welan dibin Mêla ku dil kalan dibin Dê bê turet xintwarê çe Şemsî şemsî cam bi cam Heta bikin dewrê temam Ateş dirêjit her medam Ev gunbedê dewarê çer A girdi avû gil dikit Xelban ji xelban hil dikit Medxeb di can û dil dikit Daîm ev ateş karê çer Çendî di xûbatên rezim Min jî di dil dayîn gizim Aman ji remzên wan ezim Sereskerê seyyarê çer Kes di lewhê neqat Nexşek vehatê derxelet Her dem jinû yek taze xet Tavete ber perkarê çer Min pir şevan heta seher Danînere şema beser Ew ma hîro ma biteder Mayî menyew beddarê çer Me ji hesreta şîrîn leban Xewnê îş çavan bir nîşan Firyad diden ber kewkeban Pirsê me kej vîdarê çer Karûreyên himmet bulend Berdane meydanê semend Sergeşteyên heta bi çend Evrek û meşeldarê çer Gavek ji dengê zengilan Ê min çirûnîn menzilan Hey hey bibînin mehmilan Firyad ji her kantarê çer Pur min ji vê çerxê mela Kêşane afat û bela Ebleh dibînim wî hela Herçî ji dil bitiyarê çer